Di çarçovê çalakiyên duyemîn festîvala havînê de li Duhokê, zêdetirî 70 xîvet hatine danan bo wan kesanên ku dixwazin berhemên xwe yên salê tê de bifiroşin. Li parêzgeha Helebçe, Kawe Ezad pişikdarî di festîvalê de kiriye, sercem berhemên xwe înayne û dibêjît, ew festîvale di giring in ku berhemên cêwazên hemî deveran tê de bihêne nasandin. من لە هەڵەبجە شەهید و هاتوین هاتوین بەشداریمان کردووە لەم فستیڤاڵەی دهۆکە. فستیڤاڵ هەر شتێکی زەرورە لەبەر شتەکانی ئێمە کوردەواریە و خەڵک ئەناسێنێ بە شتەکانی ئێمە. ئێمە هەنگوینمان هێناوە، گوێزی هەورامانمان هێناوە، برنجی کوردیمان هێناوە، بنێشتی کوردیمان هێناوە، خۆمان قڵانومان، شتەکانی ئێمە هەمووی کوردیە. Hemî ew berhemên di nava festîvalê de dihêne firotin, piraniya wan berhemên xwemaliyên deverên cudayên Herêma Kurdistanê ne. Xwedê ez kutilkêt Helebê çêdikem, biryonê çêdikem, tirşkê çêdikem, nanî çêdikem, hemî tiştêt kurdewarî ez çêdikem. Nanê qerada û penîrî hema ez niza gelek ji min jî ez çêdikem. Tiştêt kurdewarî ez hemiya çêdikem. Be beşdarî kiriye me birincê kurdî nayê Akrê. Birincê me yê xwemalî ye. Xirb ava bîra û kaniya yê berhematî. Birincekî bi serûber e. New'ê tîmê teyn me şeş mehiyê hey û tehalifê me çar mehiyê hey. Ev festîvale her sal dihête vekirin ku çendîn bername û çalakiyên corewcor tê de dihêne pêşkêşkirin. Ev e jî bûye egerê peydakirina delîveyên karî bo welatiyan. Kî giringî ye ji bilî doşkondê me sehbeta doşkondinê ya kirî meselen vê doşkondinek nav bazar de de ferqiyek digel vî bazarê bazarê sîkê yekî dibêjin yê am hebît. Ji bilî hindê jî delîvêt karî ev tiştek gelekî giring e. Wek tu zanî ke havîn e û bara pitir talebe bi. Li dehê heyva heft festîval hatiye vekirin. Dê heta 21 heyvê ya berdewam bît. Piraniya ew berhemên dihêne firotin, erzantin in ji yê derve. Ev ê çendê jî vekiriye ku xelkekê zor berê xwe bidene festîvalê. Sîdat Hebîb, Nûçe TV. Duhok.